Heke vê gavê hemal vê Kurdistanê ew nîmet û keremêt Xwedê Teala digel me kirîn. Bin erdê me zêr e û ser erdê me jî zêr e. Heger ev serwet û samane wekî Umerê kurê Ebdilezîzî hat ba lêkvekirin û çû ba malê Beytulmalê Bisilmana û li ser Bisilmana hat ba wezîkirin, ez bi Xwedê ke me yek feqîr netma di vê Kurdistanê de. Û bila bên, bila wê bikin ya Umerê kurê Ebdilezîzî kirî. Heger ne sîh sala, heger şeş heft saleka jî feqîrek mal vê Kurdistanê bila bên gazindaş me bikin. Belê wextê hikmê te û desthilata te û mezinahiya te hemî bimine dizî û gendelî û fexfe û methe û qesr û qusîr û edalet nehête kirin, êdî dê halê bisilmana bîte aha ev halê nû ke em kedîne tê de. Û ne bes bisilman zengîn bûn. Heta di zemanê Umerê kurê Ebdilezîzî de gihişte wê derecê wekî em kurdî dibêjin gotinekê gur.